Bînerên hêja xweştivî ev demê hewa baş. Xweşhalî ku em careka dî geheştîne ê ku xelekek anî ji bernamê bi Kirmancî. Danûstandina Evroke li ser rewşa Iraqê ya Evroke ye û hêlana bajêrên wekî Tikrît û Mîsil ku bikevine destê hêzên çekdarên bi navê daiş, herwesa rolê pêşmergehî û rizgarkirina deverên Kurdistanê de yên dabray, herwesa dê Kurd çi mifayîş rewşa nûkeya Iraqê kin. Rolê hevrikiya di navbera Îranê û Tirkiya de ji layekê û hevrikiya di navbera Amerîka û Rûsya de ji layekê dî ve çi kar tê kirin ser rewşa Iraqê ya Evrûke heye. Aya pêşbînî tête kirin şerekê taîfî yê şîî sunnî di Iraqê de rû bidet. Bo danûstandinê li ser van mijaran me berêz Doktor Hewar Nêrwey mêvan kiriye ku di xizmeta hewe de bîn û bersivê li ser van pirsiyara bidet. Doktorê berêz tu gelek bi xêr hatî. Serçav. Spas bi te kak Saîd. Doktor ev li Iraqê rû didet çi ye heye? Belê. Helbet pisyareka kurt û pir mana û bersiveka dirêj bes em dê hewl dên ku kurt vekên ev e. Ev li Iraqê rû didetin nerazîbûneka pişkeka giring a pêkhata komelatî komelatî ye bi taybet sunniyet ereb e li dijî edaa hikûmeta Nûrî Malikî ye di Iraqê de bi taybet li 2006 heta evroke. Boçî? Çunke eger em berê xwe bidêne van du hukimraniyê cuda cuda yê Nûrî Malikî, Nûrî Malikî hemî hewl û bizavê didoyin ku serkirdêt sunniyêt ereb perawêz biketin, bê desthilat biketin, bê perûbal biketin wek em şên bêjîn û her wesa ew xizmetguzariyêt yêt komelayetî çi çi yêt kurdxwên û çi yêt dirêjxwên bin serastê deverêt sunniyêt yêt ereb de bi rastî nehatîne kirin ji ber wê yekê Heta evro ke sunniyet ereb çi cara hest bi wê çendê nekiriye ku hikûmeta Nûrî Malikî hikûmetek ku temsîla hemî Iraqê diket û hemî pêkhatê di Iraqê bi taybet sunniyet ereb diketin. Bes mirov têbînî diket ku yanî ev rewşa çêbûyî heta dijatiya dijatîkirine dijatîkirineka hikûmetê mehellî yanî bo mirov behsê Mîsil biket yanî xelk dijî hikûmeta Mîsilê jî ku Hemî sunnî ne û hemî ew in ew ê di wan dengê xwe dayînî dijî wan jî yanî çeper girtî ne. Bi rastî ez pisyara te baş tênegihiştim. Meqseda te ku xelkî li Mîsilê serhildan kire dijî hikûmeta îdariya Mîsil an parêzgeha Mîsil meqseda te ye? Ew carê ew dijî Iraqê an dijî hikûmeta Malikî wekî te wesif kirî dijî hikûmeta Malikî çek helgirtiye û şerî dikin. Bes eynî wextî de yanî bo vê çendê îdaratê mehellî pişikdar nebûn di vê serhildanê de an di vê şoreşê de an di vê Kudetayê de. Belê. Kewate wisa diyar dibît ku evê çek helgirtî dijî hikmetê mehellî ne û dijî hikmeta Bexdayê. Ez berûbajî vê çendê dibînim Kak Seîd. Çunke bi bê hevkariya bi bê hevkariya sîstemê hikûmraniya îdariya mehellî çi cara DAIŞ neşin hofsa bi sanahî bi rojekê de bi şevekê de parêzgeha Mîsilê xirê bîne bin kontrola xwe de. Her wisa bi sanahî derbazî parêzgeha Selaheddîn bibin û her wisa fikra bû heye jî ku derbazî bû gelek deverê dî bi taybet yê Sunnî gerayê bibin. Em hê pisyarekê bikin ke çawan bi sanahî DAIŞ kontrola parêzgeha Enbarê hemiyê kir bi şêweyekî giştî û ew bi xwe yekem berê xwe bidine çekdarê tu jî ne ne di astekê zor pêwîst dane jî ku ew bihên bi sanahî bişên van deverê xwe re bîne bin kontrol bes belku rêke ku bûye ew jî çi xelkê deverê xelkê deverê harîkar bûyne digel bizave bizava DAIŞ de. Ew jî ne wê ramanê gihine ku xelk ev xelkê heş DAIŞ diketin. Nexê hewl didin ku DAIŞ wek wesîleyeke siyasî bi kar bînin dijî hikûmeta Nûrî Malikî. Belê. Belê baş e xelk dijî dewletê ye DAIŞ. DAIŞ çi ye yani? Belê. Te xwe got yanî ne hind hind hêzeka mezin e an ne hind hêzeka bêjîn ya rêkûpêk an ya munezem an jî yanî heta yanî hind dewrekê mezin hebît ku bişêt yanî sê çar bajêrê Iraqê mezin mezin yanî sanayî kontrol biket aya pêkhata wê ya eskerî jimara wan çekê wan yanî hind şiyan berdest hebûn ku ew şên bere viga vê sê çar bajêra kontrol ken û wek Pêşbînî tête kirin ku mumkîn e şer ser Bexda jî bête kirin. Belê, ew bi xwe heta nû ke me çi çi jimarê yê giştî dest nînin ka ka hêza ya eskerî ya DAIŞ çend e. Bes têne texmînkirin dever bo deverê ferqa xwe ya heye 5000 heta 6 heta 7000 çekdarê teyn. Ku ev 5000 6000 heta 7000 çekdare. Şerê man û nemanê dikin yanî xwe kuştin û yanî heta exîr noqte jî dimînin çeperê xwe cih nahêlin. Wate eger em behsê Daiş bi xwe bikin dê him behsê pêkhatê mirovayetiyê Daiş dikin behsê Daiş bi xwe bikin ka Daiş bi xwe çi ye çawa pêk hatiye pêkhata Daiş çawa bûye ev xwe Daiş me tiştek nebûye bi navê Daiş serastê serastê Iraqê û Sûriyê de destpêkê Binemayekî esas bû bo bizavê tundrewê îslamiyê cîhadî û selefî dirust bû di Iraqê de piştî ku Emerîkî hatîn Iraq rizgar kirî û herwisa bingehê wê sala 2005 çêbû di serastê Iraqê Zerqawî yekê ji damezrînerê vê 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 bizavê bûye ku destpêkê de bi navê El Qaîda Iraqê karê xwe dikir. Bes piştî kuştina El Zerqawî li 2006ê Gelek grûpê diyê tundrewê cûrewcûr serastê Rojhilata Navîn bi taybet Iraqê bûne êk xwe kirine êk tewer bi navê Dewleta Îslamî di Iraqê de. Iraq û Şam. Belê di Iraq ne ne Şam neha bû di Iraqê de. Evê grûpê ji serkirdayetiya El Bexdadî heta 2013 çalakiyê cûrewcûr cêbecê û tetbîq kirin serastê Iraqê bi taybet Di kuştina dehan dehan hezar çekdarê ango eskerê Emerîkî bû nimûne. Bes piştî qeyrana Sûriyê li 2012 bi taybet ke li 2013 gihişte astekî here bilind dewleta Îslamî ya Iraqê mewcê dixwe gihandine Sûriyê jî li wê re jî çalak û aktîv bûn û bi cara êkê bû li 2013 DAIŞ ango hikûmeta Îslamî ya Iraqê nasnavekê dî bi xwe zêde kir ew jî Şam pê ve kire çi DAIŞ Dewleta Îslamî Iraq û Şam de. Cebheta Nusr li Sûriyê çalak û aktîv û di wê re de wê re nerazbîneke tund hate diyarkirin dijî dijî DAIŞ de çunke nabî tu temsîla Sûriyê bikey dijatiya wan kir. Ew bû piştî 2000 dîmayîka heyva dîmayîka heyva 11 ser 12 2013 Eymen El Zewahirî serkirde El Qaîde tedaxul tê da kir navbijî kirin di navbera van herduka de hate kirin herdu pêk hatin ew bû Daeş bû hêzeka geleka ya ya berfireh û serastê Sûriyê parêzgeha Dara Zor êxişte bin kontrola xwe de heta radeyekê bi taybet ew deverê stratejîk heta gehiştiye mewcê tu gehiştine embarê piştîngihê dîdî heta gehiştine Mûsilê de. Nûke me me bizavek heye bi navê Daeş fermî serastê Iraqê Sûriyê ku çalak û aktîv in bizaveka geleka tundrewa ya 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 îslamî ye ku ne tenê hewlê didin ku ku hikûmeteka îslamî Serosê Iraqê û Sûriyê dirust bikin, belku divên ser hemî erdê cîhanê, ser hemî erdê ne tenê cîhana Îslamê, ser hemî erdê cîhanê belê, belê belê ku dewleteke Îslamî tetbîq û cêbecê bikin û şerîetê Îslamê cêbecê bikin. Mirov gelek têbînî dikin yan xelk yanî gelek têbînî diket ku gelek serkirdayetiyê DAIŞ yê yan ji Qaîde hatin an jî Hizba Be'es çi ya Sûrî çi ya Iraqî yanî hem yê hizbî û hem yê eskerî taybet yê Iraqî an yê Sûriye yê eskerî gelek extabê wan an qiyadiyê wan yanî ew bûn ew ê beran ke jî qiyadet kir çi şilayê eskerî ve çi şilayê hizbî ve vêca çi be'sî bin an ne her wesa ji Qaîdî jî yanî gelek ji extabê Qaîdî jî piştî DAIŞ bi quwet ketî li Sûriyê hindek desthilat birêvebirî li çend bajêrkeka yanî bêjîn Erd ketiye bin destê we. Êdî xelk ji Qaîde jî vebû, ji Cebhet el-Nusra jî vebû. Êdî çine gel gel DAIŞ bi hikmê ku ew aktîftir e wek te behs kirî. Aya yanî ew çawa şên yanî hem ku heta duhî mesela xîtaba an gotara Hizba Be'es gotareka neteweperwer ya erebî bû yanî ya neteweperestan ya regezperesta erebî bû ji rexekî ve rexekî hinek carê jî bi navê yanî îştîrakiyetê jî diaxift. Ev rûke wisa bi sanahî Yanî daxwaza dewleteka îslamî bikin cîhanê xirekê. Aya ev e teknîk yan jî ev e stratejiyet e? Helbet em şêwazekê dî bihên pisyar bikin ke pêkhatê komelayetiyê DAIŞ bi çi pêk hatiye. Belê bas. Pêkhatê mirovayetiyê DAIŞ li sê şaxê cuda hatine nexşandin. Sê şaxê cuda cuda hatine nexşandin. Şaxa yekê Ew in ew kesên ku ku li Ewropa tên, Ewropa tên beşdar in di di revê DAIŞ de. Bo nimûne exîr raporta îstixbarata Almanya Evrûke Spêdê ku ku belav kiriye nêzîka 300 303 heta 340 kesên Almanî Yê beşdar in, çalak in ev rûket di revê DAIŞ de, bi nimûne li Brîtanya nêzîka 250 kes û heta 500 kes beşdar in. Ev ew ku li Ewropa tên. Beşeke diyê giringê wê li cîhana Îslam tên, hemî devera tên. Li Çeçenya bigire û deverê cîhana Erebiya bigire, li Efxanistan Hizbone bigire hemiya tên beşdar in di çalakiyê yê DAIŞ de. Ev ew in. Ku ev her du ke ev ew in ku ku pitir xwekuştinê jî tetbîq dikin. Ev ew in ku yanî bi dil û canê şerî dikin ji bo cîhadê. Ev ew in ku pitir vên felsefa ya ya hişka tundrewa heta radeyekê selefî tetbîq û cêbecê bikin. Bes beşekê dî here giringê wê ku nûke bûye zorîne, nûke bûye zorîne. Sunniyet Erebê yê Iraqî ne. Her çende ku ev xwe fermî endamê DAIŞ nîn bes ba piştgiriya wan dikin. Ew jî ji pîça ku min destpêkê behs ser kiriye. Bo nimûne eger min berê xwe dane exîr tesrîha Ezzedûrî ku êkî ji wan serkirdê here bi navbangê rejîma Be'es bûye. Tesrîh da ku belê êtir wextekê gelek nêzîk da Dê wê dewleta xwe ewa ku me li dest dayê dê dê ragehînîn, belam bi şêwazekê dîtir û bi uslûbekê dîtir. Wate ew pisyara cenabê te kirî ne ew wê manayê wê ramanê digehînîtin ku ew dê hewl din careke dî Hizba Be'es bîne ser desthilatê û wê uslûb û eqliyeta û îdeolojiya Be'es ku neteweperestiya erebî tê de hebîtin, belku bi evrikê pitir neteweperestiya erebî û bi zaîd ya îslamî. Wate her du tişt peyve tetbîq bibin ku pişên Qenaetê bo bo bizavê diyet îslamî jî dirust bikin. Yanî eger em ê berê xwe bidêne berî du rojeke DAIŞ parêzgeheke nû bo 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 Mûsilê ragihand. Ev bi xwe jî ew kes bûye serkirdeyekê kevnê Be'siya bûye wextê xwe de. Nûke dîsan ew layê DAIŞ ve hate hilbijartin ku bîte muhafizê yê yê Mûsilê. Muhîm eger em berê xwe bidêne yanî vîdyoyê di vê dîmayekê ke DAIŞ belav kirîn bi rêka YouTubeî û Facebook û dehan wesîlê diyê cûra cûr em dibînîn ke xelk gelek piştgîriya DAIŞ diketin yanî çi kêşe nîne bi rêka bilindgoa yan bi rêka her mesajekê DAIŞ nav Mûsilê digerin û ku xelk pişte ser kar û barê xwe û karê borê xwe yasayê birêve bin me çi kêşe nîne bes sudfî heykelê hikûmetê hatiye guherînê di Mûsil de wekî dî her ew xelkê ew çi kêşe nîne yanî dirisa înû ke Mûsil şûlê xwe yê îdarî diketin hindek beşa. Yanî vê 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 ramanê digehînîtin ke eger xelk endamê DAIŞ jî nebin, heş DAIŞ jî nekin bes wek wesîleyekê vên bi xwe bi kar bînin DAIŞ dijî edaya hikûmeta Nûrî Malikî û herwesa ya Şîa. Me pêngavekê beyne pêş behsê Kurda bikeyn di vê rewşê de li Sûriyê DAIŞ geleka dijwar e dijî Kurda. Dijî Kurdê bêjîn Rojava. Beyne ma li Iraqê em ê dibînîn yanî xetekê gelekê berfireh her Rebîe bigire heta ku em yanî heta nêzîkî Xaneqîn bibîn belkî ev hudûdê me hemî teqrîben gel DAIŞ e vê gavê yanî. Belê belê. Em bînîn ew gel pêşmergehî yanî çi kontakt nîne. Belê belê. Ev ev dijatî li wêrê û nermî li vêrê. Belê. Aya ev çende em şên piştrast bîn ku ew Ew carê cepha wan gel Sunniyan nîne heta piştîngî bi zivirine Kurda yan jî belkî ema wan biryara wan wesa ye ku ew şerê Kurda nekin. Ev xwe gelek devera ew deverê veqetiyayî deverê Herêma Kurdistanê li dervê sinûra îdarî hikûmeta Herêma Kurdistanê eger nûke em berê xwe bidene gelek devera teqrîben pêşmerge û û endamê DAIŞ teqrîben wisa nêzîkî êk bûyne bes teqê lê ku du nakin. Hinde devera teqê lê ku du teq teq teqê lê ku du dikin bes bo ne bi şêweyekî sîstematîk bes hindek devera çi kêşe nîne. Ew jî pirsiyarek te afirandin gelo Yanî ev e boçî wisa çêbûye? Boçî li Sûriyê bi tundî dijayetiya Kurda dikin bo nimûne gelek qetliam li hinde devera cêbecê kirin li Sûriyê de bes boçî vêre ev hale deyîne. Bi boçûna min DAIŞ çi cêwaziyê di navbera Kurdekê Kurdekê li li Sûriyê an jî Kurdekê li Tirkiyê an jî Kurdekê li Îranê yan jî li Iraqê naketin. Bes siyaseta stratejîka DAIŞ wê çendê naxwazîtin ku ku DAIŞ bihêtin Gelek dijmina berçavxwe girt dijatiya hemiya biketin. Bi boçûna min xeta here serekî ya merceka here serekî ya esas ew e ku li destpêkê DAIŞ hewl û bizava bidetin îstîfadê ji vê çendê biket ke ew lawaziya lawaziya hêza eskeriya Iraqê û hikûmeta Iraqê wê çendê îstîfadê bike ku deverê sunniyet ereb bîde bin kontrola xwe piştgireka kamil ji layê eşîretê eşîret û serkirdê sunniya bi xwe dest ve bînîtin piştî hingî Bo dahatiyeka nêzîk, dahatiyeka nêzîk dijayetiya pêşmergehê jî bide û kurda jî biketin. Yanî DAIŞ bi xwe û serkirdêt şîet yê yê ereba baş bê çendê dizane jî ke ev e bo derfeteka zêrin bo kurda ku deverê diveqetiyayî bîn de bin kontrola xwe de wek pêşmerge belam ew wê çendê dizane jî eger sibahê hat û serkirdê sunniya ew. Deselata xwe ya ku wan diviyat wextê xwe wextê mêjê de ku 80 sal ser ser deselatê bîne bîne bin destê xwe bîne bin destê xwe çê bît îhtimala dîsan bi rêka DAIŞ ve bi rêka hindek wesîlê diyê cûra cûr ve hindek bizavê diyê siyasî ve dijayetiya Kurda jî û pêşmerge jî bihête kirin. Lewma gelek giringiya xwe ya heye kenûke pêşmerge ew dever îno ne bin kontrola xwe tebît bihên stratejiyeteka ya kamil pêşmerge û serkirdê siyasiyet Kurdî hebin tebît bihên plana dirêjxayên danin ku belê ka sibay dê çawa bergiriyeka bihêz û tund hête kirin miqabilî DAIŞ û heta eskerê Iraqê jî. Yanî pêdiviya Kurd vê gavê di haletê senger girêdanê de bin. Bes bes şerî neke. Belê. Pêdiviya yanî ew wekî dewletekê ku di karê hicûmê de bît. Belê. Bi boçûna min gelek giringiya xwe ya heye ke piştî pêşmergehê ew deverê yê veqetiyayê di Herêma Kurdistanê îno ne bin kontrola xwe tu wê re de teqrîben siyaseteka bêlayan tedbîq bike. Ne dijayetiya DAIŞ bihête kirin û ne dijayetiya hikûmeta Iraqê an ku hêza serbaziya Iraqê bihête kirin. Siyaseteka bêlayan tedbîq bike. Bes tebî em wan tewequata bikin jî Ku ke DAIŞ piştî xwe piştrast kir li ser mesela hêza Iraqê yan ji her şêwazekê hebîtin dê carek li zivrî dibe bo bo hêza pêşmerge lewma zor giringiya xwe ye ke pêşmerge quweteka bi hêza kamile hebîtin û reyeka pêşmergeka berz hebît û boçûna min ya berz e jî ji layê stratejîk ve ji layê xorakî mewdê xorakî ve ji layê çekî ve û neferî ve ji layê heta dewletê zilhêz û dewletê eqlîmî ku belê xwe piştrast bin ku dê ew harîkarî wekin bo nimûne Tirkiye berî Rojeke du roje diyar kir ku belê em eger hewa bivêt em dê piştgiriya hêza pêşmergeyê jî kin. Ev e gelek tiştekî baş û pozîtîv ye bo Kurda. Yanî Kurd nûke yê lûtka astekî here bilind de. Bes êk tişt mînît ew jî çi ye? Yekrêziya serkirdêt serkirdêt cûra cûrêt Kurda, yekrêziya ehzabê siyasêt Kurdistanî, êk mesec hebît di witarêt giştêt nîştîmanî de taybet bi van devera bo vê pêşmerge bi boçûna min Dê Kurd gihene gihene wê daxwaziya ewa ku sed sale jî bû nimûne bû bû kirî û ew 80 sale jî heta xewn bû dîtî. Bi taybet eger em behsê beyana 11 Adarê bikin ku şikesta beyanê Azarê hez ser mesela Kerkûkê û deverê di veqetiyê di nûke bûyne nûke bi sanahî hemî binkeftina kontrola pêşmergehî de lewma tebî bixîna xwe ev xake bihête parastinê û bi sanahî jî li dest nedetin bi sanahî jî paşekişe nekin. Belê em behs kein rewşa Iraqê ya nûke. Ku divê di vî haletî de ye û yanî ev hevrikiya di navbera hêzên çekdarên bi navê DAIŞ û gelekî dijî belkî harîkariya we dikin. Li gel dewleta Iraqê aya vê rewşa nûke çend tiştê yê silbî û îcabî yê negetîv û yê pozîtîv bo Kurda heye? Belê. Ew bi xwe pitir ez wesa dibînim ke ke haletekî zor zor pozîtîv bo Kurdayê çêbûyî. Yanî Mêjûya siyasî ya Kurdistanê de di haletekî wisa bi Kurdan neçêbûye. Çi cara neçêbûye. Eke em fetra mêjûyê berê xwe bidene salê 1919 20 heta 22 23 ya de dirist e li mahada Sîverê madda 62 63 64 behsê hebûna Kurda û dewleteke Kurdî tê kirin. Bes piştî wê li mahada Lozanê êdî şikesteke mezin bi Kurda xwar û sinûrê tinî hatine dirustkirin û Kurdistan parçe parçe kir. Heta ev rike çi wesa derfeteke wesa zêrîn bû bo Kurdistanê bi taybet bi başûrê Kurdistanê neçêbûye. Ku bi sanahî bê xwîn rêtin, bê xwîn rêtineke ya ya giştî ku ev deverê ku rêja 56 li sedê ku li derveyî sinûrê Herêma Kurdistanê ne, bi sanahî bikevine bin kontrola pêşmergeyê de. Lewma bi boçûna min tebî wisa bi sanahî jî li van devera li dest neden û û heta dîmahîkê ji van devera bimînin, belku wek wesîleyekê, wek wek mesleheteke giştî ya pêşmerge û hikûmeta herêmê dixwazîtin ku bimînin sibahî ku alûgor bikin bo gelek tiştî diyê siyasî ka tiştekî hebîtin. Yanî ev derfeta ku ku bo Kurdan dest keftiye tebîtin îstîfadê jê bikin, ev îstîfadekirin jî Çêbîtin haletey negatîv jî bi xwe ve bînîtin ew jî çi ye tebît Kurd û dîplomasiya Kurdî geleka bihêz û biquwet be ku bişên xwe tedbîq bikin gel siyaseta nêvdewletî, xwe tedbîq bikin gel gel ew dewletê eqlîmî ku belê hindek layenê hindek bizava ne hindekê dî layenê bizavê dî ne Kurd bişên ku gel hemî bizava bijîn û siyaseteka hekîmane û bêlayen tedbîq bikin di vê çendê de. Bo nimûne eger em behsê Tirkiya bikeyn Bo nimûne, yanî heta sala 2009 2010ê teqrîben Tirka bi tundî dijatiya bizava Kurdî dikir bo mesela Tirkmana li Kerkîkê de. Bes ev rûke cûrek paşekişeya kirî Tirkiya nisbet Tirkmana. Ew jî bo çi ew jî bo hebûna siyaseteke hekîmaneya hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet ya Nêçîvan. Barzanî bûye ku şiye bi rêka neftê, bi rêka siyaseta aborî bişêtin hemî siyaseta Tirkî biguherîtin nisbet nisbet Kurda li Kurdistana Iraqê. Eger wê siyaseta hekîmane hosa bi hêz û bi quwet bît nisbet Îranê ji bo nimûne ya hey jî bes bi ne bi şêwazê wekî Tirkiya bi çûna min diya serkeftî bîtin ku bişêtin dewleteka diya zilhêz jî bo layê xwe ve bikêfîtin. Nûke me ser astê Rojhilata Navîn du dewletê gelek bi hêz û bi quwet zilhêzê te Tirkiya û Îran e. Tirkiya piştgîriya Kurda tê ketin, Îran jî heta radeyekê bes dîsan bi wan Şîe gelek giringtir in nisbet Kurda de. Ya dît mînîtin dewletê zilhêz di Rojhilata Navîn de û Rûsya û Emrîka ka çawa Em dê eyne wê em behsê wan welatan nakeyin dê bêjme te pisyar yanî aya êk rêziya Kurda nav Herêma Kurdistanê de û her rêza Kurdî yekê tu timam key ji derveyê Herêma Kurdistanê jî yanî ke tu mutabaa ekî tu mutabaa deng û basa dikey yanî bêjîn hêz deselatdarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê YPG û hêzên yanî Kurdî li wî deverê PKK, PJK yanî bêjîn hemî Kurdê her çar parça yanî amadebaşiyan amadeya xwe ya diyar kirî ku ew hazir in bergiriyê ji Herêma Kurdistanê bikin. Her wesa ev nakokî me nav Herêma Kurdistanê jî de heye navbera hizbê Kurdî de yanî em behs keyin rast û çep yanî hemî hizbê Kurdî evrûke yanî yek rêziyeka geleka tund û ya qahîm ya heye. Aya ev êk rêziya ji encamê wê çendê ye ku tirsek ser Herêma Kurdistanê heye yan jî berjewendiya Kurdî wasa dixwazît yan rojev wasa dixwazît ku rêza me ya êk girtî bît. Pitir berjewendiyê hizbî wasa tête berçavkirin heta ku berjewendiyê nîştimanî û neteweyî. Ev ev hizbêt ku wisa van mesaja diden vên bo xelkî rabigihên ku belê yanî em hizbekên hizbekê tewerê nîştimanî û neteweyî dayîne em kar dikin çalaka aktîv in. Eger bi rastî wisa bîtin boçî heta nûke kongreyê neteweyî nehatiye bestin û boçî wisa texîr bît û texîr bît û û gelek xelkê me yê bihêvî bû jî ku ev kongreya neteweyî nehête darêxistin. Wate vê vê watayê digehînîtin ke serkirdeyê Kurd a bi taybet ehzabê siyasî pitir berjewendiyê hizbî bi wan bihêztir û bi quwettir in heta ku berjewendiyê berjewendiyê nîştîmanî û neteweyî. Ev e yek. Ya duwê eger em behsê Herêma Kurdistanê bikin di nav sê parêzgehê Kurdistanê ku jêr kontrola hikûmeta Herêma Kurdistanê de ne bi hebûna bi hebûna fikrê cêwaz reya cêwaz ku tiştekî zor normal û sirûştî ye jî bes dîsan ew yekrêzî heta radeyekê ya heye. Bes ser mesela deverê veqetiyayî deverê veqetiyayî bi rastî ew yekrêziya pêwîst nîne. Yanî heta nûke jî nîne mixabin. Berî du roje jî em ê berê xwe bidinê boçûna partiyê cida bûye digel boçûna yeketiyê. Yeketiyê digote em dê mihawilekên bi rêka eskerî yanî aşkirayî ku van devera kontrol bikin. Partî teqrîben siyaseteke heta radeyekî bêlayen hilbijart bû. Yanî di vê re de wê çendê digehînîtin ke tebîtin ew yekrêziya ya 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 zerûrî û pêwîst tebîtin nişkê de bihête havêtinê. Nişkê de hinde halet çêdibin hinde ehdas çêdibin ku zor zerûrî ye tu zî siyaset siyaseta xwe diyar bikey. Yanî wextê DAIŞ hatiye Mîsilê bû nimûne siyaseta hinde ehzabê siyasî li ser astê Herêma Kurdistana Iraqê diyar nebû, wazih nebûye. Yanî ev nebûna siyaseteke wazih bîte egerê wê çendê ku pirsgirêkê diyet yet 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 neteweyê nîştimanî dirust bibin. Eger nûke em behs behs bikin nûke bû nimûne ku hemî deverê veqetiyoyê yet Kurdistanê li derveyê sînor Herêma Kurdistanê yet pêşmergeyê bîne bîne bin kontrola xwe. Gelek caran vêre wêrane hinde serkirdêt yet yet ehzabê siyasî wê mesajê digehînin ke belê Me wek hizb ev deverê tîne bin kontrola xwe. Hizb filan hizb ev kontrola ev ciha kontrol kir. Mixabin ev tişte navî bihête kirin. Debît bi navê hêza pêşmerge bihête axiftin, navê wezareta pêşmerge bihête axiftin. Ev e bi rastî dê zor giring bî taybetmendiya xwe hebît eger ev tişte bihête kirin. Bes eger bi navê hizba bîtin ev dê zarbeyeka ya nîştîmanî neteweyî dirust bîtin. Ev e ew. Ya duyê eger min berê xwe bidene hindek deverê ku ku pêşmerge îno ne bin kontrola xwe. Bi nimûne bi rêka dezgehê de ragihandina belav kir ku Belê elemê Iraqê îna xwe re û elemê Kurdistanê bilind kirî jî yanî bila ev tişte nehête kirin yanî ev e curek fewza dirust bîtin fewza ya ya her çend nûke fewza ye ser rastê Iraqê bes bo herêma Kurdistanê Iraqê bila ev cure fewzaya dirust nebîtin netewê yet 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 ku ku felsefa tes tesamuh û teedudî di nav xwe de gelek bihêz û biquwet e mihawlet kin bi xwe dewletekê dirust bikin belem Belam ya bêdengî bîtin ne ku fewza tê de hebîtin. Yanî ev curê wisa yê mesaj. Wenek wenekan ew netewê dî. Belê yanî ew jî dijwar bibin. Belê belê yanî ev bîte egerê wê çendê ku dijw curek dijwariyek çê bibîtin. Yanî li 2003 li meydana Ferdûsî li Bexda wextê peykerê Saddam Husên îna xorê cêşa cêşa Emerîkî zî si serê Saddam Husên peykerê wî elemê Iraqê pêvene elemê Emerîkê pêvene. Bes nişkê de bin çend saniyeke de zî ew guhorê kire elemê Iraqê. Wate mexsedam vêre de ew e ke. Ke bila hesta hindek netewê dîn nehête şikandin. Her çend e bo nimûne hesta netewê ya Kurd geleka şikandî van netewê cûra û cûrê Rojhilata Navîn, bes bila em wê çendê nekin. Çunke siyaseta cîhanî ya vê evroke wê çendê naxwazê ku bi rastî bi tundî dijayetiya netewa bihête kirin. Ew roj êdî çû ku dewletê di Rojhilata Navîn bi tundî dijayetiya netewa Kurd biketin. Evroke pêwîstî bi siyaseteka hekîmane ya dîplomasî û ya bihêz e. Evroke pitir pêwîstî bi felsefa diyalogê ye ku bihê tu bi rêka felsefa diyalogê tu Kêşa xwe çareser bike ku Serokê Herêmê binimûne bi tundî gel wê çendê binimûne qeziya Kurd li Bakurê Kurdistanê gel Tirkiye bi rêka diyalog bihête çareserkirin. Belê em hizir keyn dê Kurd yanî di vê qonaxê de dê şên wan deverê xwe parêzin yan jî mumkîn e heker dewleta Iraqê şiya careka dî hêza xwe bo Mîsilê û bo Tikrît û bo wan devera vegerinî aya mumkîn e bi sanahî Kurd wan devera ji dest biden û careka dî bi teslîmê Iraqê bikin yan jî pêşbînî dike ku Kurdî gelek pêdagîriyê li ser ken ku ew pêdiviyê li ser Herêma Kurdistanê vebin. Bi rastî Kak Seîd pisyareke gelek ciwan e û ya giring e jî. Du rêkê ber ber berçav Kurdan. Êk ew e ke sed ser sedê piştrastî hêza pêşmergeh bibin. Ew jî bi hebûna witareka Yekrêziya nîştîmanî û neteweyî ev ew zor giringiya xwe ye hey. Ew bi biçûna min jî eger em bihê berê xwe bidine wireya pêşmerge zor zora berz e. Yanî çi bîtin eger bo nimûne bo şerê navxwe bîtin, bo şerê navxwe bîtin, çi bîtin çi pêşmerge belkî beşdarî wê şerê navxwe jî nebin bo nimûne zor kêm bes bo mesela mesela Iraqê û gel neteweka dî, gel hikûmeteka dî yanî bizane em berê xwe bidine ka pêşmerge çend bi hemas ew e beşdarî van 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 çalakiya dibîtin ev ew. Madem bi Hemas beşdarî van çalakiya bîtin û bi Hemas jî dimîne çeperê çeperê xwe de heta dîmohêkê jî heta exîr mesaja serkirdê hêzê yê hêza pêşmergê ku êtî biryarê dîmohêkê biryarê dîmohêkê detin ev ew. Ya dî ku mînîtin bû çi? Mînîtin bû siyasetmedarê Kurda, dîplomatkarê Kurda ku di çend şiyên dewletê eqlîmî bi xwe vekêşin, piştgiriya xwe piştgiriyê bi xwe dirust bikin, peyda bikin. Bo nimûne Tirkiye heta radeyekî piştgiriya hikûmeta Herêma Kurdistanê ye bo nimûne. Bes bo mesela deverê veqetiyayî ka aya di çend piştgiriya wê çendê hête kirin bi biçûna min Tirkiye di gelek ya mizir bîtin ku çi kêşeyeka serekî bo Herêma Kurdistanê dirust nebîtin. Ne ya salê 2005 heta 2010 ye. Îca eger wisa berdewam bît ev cûrê dîplomasiyetê bi taybet serastê cîhana erebî ku hemî sunnî ne û ew di wê re de ez dibînim ku xetereke min cidî yî heye ew jî çi ye ke cîhana erebî senaryoyeke ku gelek piştgîriya sunniyet ereb diketin û bînin ke kurd çin van devera bîne bin ku her çende kurdistanî ne jî bes belam menteqê nakokî li ser in an ku madde 140 e lewma tebî tu wê pêngavê baş pavê jî ke dewletê yet erebî tu qane bikey ke Êtir ew xwekuştin û qetliameka mezin deverê de naçêbîtin, em dê mihawle kin wek hêza pêşmergê wî xelkî parêzin jî. Bo nimûne seredana Serokê Herêmê bo Urdunê wê mesa ew mesaj gihand ke eger sibahê dewleteke Kurdî jî bête ragihandin me çi kêşe gel nîne yan bo Dubeyê bigire yan bo gelê dewletê diyet Erebî bigire. Lewma zor zerûrî ye ke Kurd du pêngava pavêjin. Êk, tu hemî hewl û bizawa bidey wek hikûmet, Yek rêziya nîştîmanî dirust bike di nav serkirdê cûra cûr de, di nav cephê cûra cûr de ev e êk. Êk mesaj bît, êk ew dê bît bo hemî hêza pêşmergeyê li Sincar, Şingarê bigir heta çît bo Xaneqîn û Mendelîn. Ev e ew zor giringiya xwe ya hey. Ya duê jî tu hemî hewl û bizava bidey serastê eqlîmî bi taybet û Ewropa û Emrîka tu bi xwe piştgiriyê dirust bikey. Baş e ji bilî piştgiriya dewlî û ji bilî ku pêşmergeh yanî ku şûlê wî ew e çekî pelgirît tu çend Texmîn dike ku cemawerê Kurdistanê yê hazir e ku piştevanê pêşmergehê bît û piştevanê bêjîn biryarên Herêma Kurdistanê bît ku ew dever her bimînin bin kontrola Kurdan. Yanî eger eger nûke serkirdêt Kurda, serokê hikûmetê Herêma Kurdistanê, serokê herêmê her wesa mesajeka biçîk jî bigehînîtin bo xelkê Herêma Kurdistanê ku Em hez dikin hîn jî beşdar bibin di van çalakiya de di vî van sengeran de. Ez bawer nakim kesek jî bimînî te di Kurdistan çûl bîtin. Hemî de çin bû deverê wan deverê ku ku kêşe li ser û ku şer li ser heye. Yani heta biçîk jî de çin. Kes namînî pîr û jin û zalim hemî de çin. Yani ev e mesajeke baş gehînî din ew jî çi ye ke tu mêjûya siyasiya Kurdistanê de diyar dibî di xuyat bî ke Kurd. Wek hawwelatî ka çend bi dil û can harîkar be gel serkirdê xwe. Heta çeperê çeperê şerî jî gem berê xwe bidene hêza pêşmerge salet heftiya wê ve jî dehan dehan hezar pêşmerge me yê dan yê şehîd bûyî. Eger em berê xwe bidene hawwelatiya jî bi qetliameke mezin a hawwelatiya jî dirêj be. Ew jî çi ye? Çunke ev netewe 100 sal sedê gel serkirdê xwe bûye bi dijî hikûmeta cûra cûr yê merkezî yê Iraqê. Aya bo hêlana vê Hemasê, bo ragirtina vê Hemasê pêdivî ye? Yanî planek bête danan bo xelk şilayê belkî te gotî şilayê wek çekî bihelgirin, şilayê xwîn bexşînê bît eger lazim bît, şilayê lojistî ve yanî para biden, harîkariya tiştê dî yanî biden. Yani tu yani yani PTV planekê jî nîne bû amadekirin bû vê çendê. Şik têda nîne yani ev rûke yan jî ev hema pêlîn yani her wextê çê bû şinîka daxwaz keyn. Hawwelatî nizanî dê çi ketin. Hawwelatî nizanî dê çi ketin. Ew ser milê kê ye ku van plana danîtin êk hikûmet e ya duwê jî ku zor dewrê xwe yê hey Munazimatê mujtema medenî ne ku pêwîste çalak û aktîv bin di wê çendê de. Bo nimûne eger munazimatê mujtema medenî ku mixabin heta nû ke heta radeyekê bêdeng be bi taybet ser asê parêzgeha Duhokê bêdeng in. Bila bila dehan çalakiya bikin xwînbexşîn bîtin, danana sindoqê cûra cûr ser deverê cûra cûr yê parêzgeha Duhokê bi taybet nav senterê Duhokê sindoqê yê para danin ku xelk Para bikine sindoqê de bo piştgiriya ne tenê ya pêşmerge ji belku ev rike pêşmerge ew ew yek nebîtin bes bo piştgiriya hikûmetê dehan hezar hawwelatî yê Mîsilê deverê cûracû yê penaber bûyne li Herêma Kurdistanê. Lewma eger ev sindoqê cûracû bihêne danan ew hemas hemaseta ya ya harîkariyê ya destdirêjiyê bihête bihête diyarkirin bi rastî êtir hikûmeta me jî dişêt ya serkeftiyane dişêtin Pitir pêngavê baştir nehya dîplomasî û serbazî ve pavêjî den. Yanî ji bilî penabera min diviyat hewa nuqtekê bi tenê li ser zêde kem ku yanî vê gavê menê pitir 2 milyon Kurd vê gavê hatine ser herêma Kurdistanê ve ku ew ne penaber in yanî xelkê welatê xelkê xwe xwe ne. Ji bilî penabera. Yanî ekîd ew jî pêdivî harîkariyê pêdivî pêdiviyê pê bihesiyên ku birayê wî ew ê Herêma Kurdistanê de piştevanê wî ne. Belê yanî bo me bi xwe her çend e bo mesela penaberet roj rojavayê Kurdistanê bo nomine kempa Dumîs nêzîka 240 250 hezar penaber ev rûke me te Herêma Kurdistana Iraqê her çend e xwe bexşîn û komek hewkariya hatiye kirin bes pitir ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye. Her çend e Bo nimûne bi taybet li Hevlêrê xelkî gelek de'ma wê kir, li Silêmaniyê, li parêzgeha Duhokê harîkarê kir. Bes ev cûrê harîkarê tebît her yê berdewam bîtin ji layê xelkî ve, bi taybet ji layê xelkî ve. Nûke derfeta ku gelek zêrîn e, zêrîn e ku xelkê me diyar biketin ku her çend e ew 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 em bivêjî eke bi rêka çek çekî jî beşdar bûn bes nûke bi têra xwe pêşmerge yê yê di rêkê de hey jî bes ew şên pişt sengerî jî harîkar bin de'ma de'ma pêşmergehî û penabera biketin bi mewadê di xezoyê bigire, bo para bigire, bo heta bo meselê paldanê yê harîkariyet manewî jî bigire. Em ji Herêma Kurdistanê derkevîn behsê hevrikiyên nîvdewletî bikeyin. Aya rolê hevrikiya di navbera Îranê û Tirkiya de şilayekî, herwesa hevrikiya di navbera Amerîka û Rûsya de şilayekî dî ve çend kartêkirin di dirustkirina vê rewşa nikeya Iraqê de heye? Belê. Yanî eger em bihên qeyrana siyasî ya Iraqê em bihên rêjeyekê bû danîn em danî sed sed sedê ka ev sed sed sedê kî pitir sebeb û egerê vê qeyrana siyasî ne. Ez gelê cewasa danim ke pêncih ez nivî dike. Pêncih el sedê zewrî dibe bo mesela Rojhilata Navîn û Iraq bi taybetî û ew dewletê ku di gema siyasî de ne, di gema siyasî de ne. Û ya pêncih sal dî ez zivirînim bo dewletê zilhêz. Tu li Amerîka bigire û Rûsya bigire û Sîn bigire û hindek dewletê diyet Ewropa. Bes dereca êkê ew e ku Iraq û dewletê Rojhilata Navîn behs ser bikin. Pitir me çend hawkêşê siyasî me yê tey Evrika serastê Rojhilata Navîn ku gelek çalak û aktîv in. Dijberê tê ku dûne. Çi çi bi rêka madî bîtin, çi bi rêka siyasî bîtin, çi bi her şêwazekê dî hebîtin. Bes gel hemiya nav navûdengtir hawkêşa Şîe û Sunnî ye Evrika Rojhilata Navîn de. Bi moyekê gelek dirêj xayin bû nimûne. Tirkiye serkêşa serkêşa hindek beşê gelekê girîngê Rojhilata Navîn dikir, serkêşa wê ya Sunnî geroyê dikir. Bes ev rûke Siûdiye dewrekê gelek çalak û aktîv dibînî di wê serkêşa siyasî ya Sunnî geroyê ya Rojhilata Navîn de. Layekê dî ve Şîe û serkirdayetiya wê piştî şoreşa ya Cumhuriya Îslamiya Îranê sala 1979. Bi turî kamil ne tenê ser astê Rojhilata Navîn û Iraqê bi taybetî belku ser astê hemî dinyayê serkêşa qiyada Şîegerayî diketin. Me ser astê Şîa jî me çend tewerê cuda cuda yê te yanî me 5 îmamê te, 7 îmamê te, 12 îmamê te bes Îran Şîa temsîla vana xira biketin û vana xira bin çetrekê kom biketin dijî kê ne tenê ser astê dewletê zilhêz wekî Amerîka belku heta ser astê Rojhilata Navî em berê xwe bidêne serhildanê tu Yemenê bigire bo nimûne tu li Behreynê bigire tu li Iraqê bigire heta çi dibû Libnanê ku Hizbullah wek wesîleyeka Îranî dijî Îsraîlê bi kar têtin. Yanî ev e bi rastî vê dîmahîkê Ez wisa texmîn dikim ki ev hawkêşa şîegerayî serkeftineke mezin bi dest xwe veyîna ser rastî Rojhilata Navîn. Bo egerê wê çendê jî, bo egerê wê çendê jî ev zor muhîm e ke stratejiyeta Amerîka şikesteke mezin xwar. Yani Îran bes ew divêtin ku şikesteke mezin li Amerîkayê bide ser rastî Rojhilata Navîn û bi rastî heta radeyekê serkeftin jî bi dest xwe veyîna. Yani ev ezma Iraqê li çi çêdibe? Piştî vekêşana hêza eskerî ya Amerîka li 2011 Yanî em ê dibînin ku ev fewza wisa çêbû. Her destpêkê de serkirdê Kurda serokê herêmê bû nimûne Mesûd Barzanî berêz. Tesrîheka gelek wazih da berê ku hêza ya serbazî vekêjî ke em hes nakin Amerîka bi vî re cih bêlî tu em hes kin bimînî çunke dê qeyranê dihatiyê mezintir dirust bî û rastî ew qeyrana dirust bijîn û ke em ê dibînin ser rastê Iraqê. Yanî ev hawkêşa Sunnî gerayê Şîe gerayê bû egerê wê çendê jî ku şerê navxwiyê Şîe Sunniya dirust bibîtin. Çalak û bigihîte astekê here bilind her çende ku çêbîtin pisyarê dihatî her terkîz ser vê çendê bihête kirin. Bes ev e wek Rojhilata Navîn eger em berê xwe bidêne dewletê zilhêz bi rastî Sûriya û Iraq du dewletê here başê mîsalî ne bo dewletê zilhêz ku bi xwe wekî wekî tapekê topan tapanê pê bikin. Ka kîj dewletê bite ve vê saha siyasî de. Yanî qeyrana Sûriya çêdibo zî hat ba çareserkirin bes çunke dewletê zilhêz wê çendê naxwazin ku zî çareser bibîtin çunke berjewendiyê wan zor giringtirin muhîmtirin heta ku yê hawlatî yan jî dewleta Sûriye. Berjewendî bi dimahî nehatîne heta ku hevrekî bi dimahî bê. Dimahî nayê bo jî em dê em dê hindek mîsala bêjin ku bo hawlatî gelek wazihtir û aşikratir lê bihêtin. Bo nimûne êkî ji wan berjewendî here serekî yê Sînê bo nimûne di Sûriyê de ew e ku Emrîka tedaxulê Tîbetê de neketin. Emrîka tedaxulê Hong Kongê neketin. Emrîka tedaxulê Taywanê de neketin. Eger hato Emrîka tedaxul van devera de neke ser astê Sînê, Sîn jî dê bête Emrîka belê ez jî tedaxulê Sûriyê de nakem. Yani ev red û bedel in, gorînê yê leba siyasî ne. Eyn eyn Rûsya jî vê çendê dixwazîtin. Emrîka bi maweyê 60 sala serdemê şerê sar de gîvaşneka gelekî mezin ser ser Rûsya dirist kir. Bi taybet rexnê tund ser astê Rûsya jî ke mesela mafê mirov nîne, mesela munezematê rêxrawê nêvdewletê nîne, mesela felsefa dîktatoriyetê tu wêre tetbîq dikin. Ev rûke yê divêtin hêdî hêdî tola xwe veket ser bi taybet ser astê Rojhilata Navîn ser mesela Amerîkayê de. Yanî Amerîkayê stratejiyeta Amerîka bi taybet yê hêza eskerî bi rastî piştî 2011 2010 wê ve heta radeyeke şên bê şikesta xwarî nisbet Rojhilata Navîn bi taybet Sûriyê de paşa kişa ku geleka mezin a kirî siyaseta derve ya Amerîkayê de ew jî bi wê çendê dizorî te ve ke felsefa siyasî ya Hizba Demokrat serastê Amerîkayê cêwazîya xwe ya heye gel gel ya ya Cumhurî ya belê. Em behsê Iraqê ev hevrekiyet dewletê zilhêz û dewletê eqlîmî li ser Iraqê dê encamê wê yanî pêşbîniya te dê kar tindê da ket ku Iraq teqsîm bibît wekî parçek ji proje Rojhilata Navîn a mezin yan jî bînî ku ev hevrekiyet siyasî dê wekin ku çend heyamekê dî ew eqtapan ew mihwer dewletê mihwer bigehine ê ku careka dî resmekê dî bû siyaset bû bû Iraqê çêken ku her Iraqa ê girtî bî. Belê. Yani tu pêşbînî dike Iraq bêde teqsîm kirin di encamê van hevrekiya da yan Belê. Bi boçûna min, bi boçûna min Iraq feşeleka mezin a înoyê heta nûke. Wek hikûmet. Wek hikûmet. Li destpêka damezrandina wê li 21 1921 heta nûke. Bi boçûna min Iraq dê berev parçebûnê ve çîtin. Îcar Evrikê an sibahî parçebûna wê misûger e, çişik tê de nîne. Bes heta nûke ku nehatiye parçekirin Amerîka ya ragirtî bi rastî. Amerîka hemî muhawelat diketin ku ku dewleteke bihêza merkezî hebîtin de pitir berjewendiyê wê bihête çespandinê. Bes Amerîka jî gihişte wê qenaetê êtir neşêtin vî astê kontrol biketin. Bi boçûna min. Xirîtê Rojhilata Navîn ku li Mahada Sykes-Picot 1916 ya damezrandî ya çêkirî êtir feşel îna piştî maweyî maweyî sed sala berdewam bû nuke dîmayîk hat ew xirîte dê ew xirîte feşelê înîtin ew xirîta Rojhilata Navîn ku li piştî Mahada Sîverê dirust kirî û tenfîz û tetbîq kirî ev rûke êtir çi wata xwe nîne bi taybet bo bo Iraqê bi taybet bo Iraqê bo deverê Kurdnişîn serastê çar parçê Kurdistanê. Yani hindî xwastekê vê netewê nehêne çareserkirin û netewê diyet rojhilata navîn nehêne çareserkirin bi rast di her ev cûrê tundûtîjiya ev şerê yet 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 aloz û ev qeyranê cûra cûr dê peyda bin bitabe serastê Iraqê. Yani nûke Iraq ya gihişte wê wê merhelê êtir dirist rastî plana Joe Biden te bîtin çi lê bît tenfîz bibîtin. 2007 plana Joe Biden çi bûye ku 75 Senatorê Emrîkey reya pozîtîv bû dabû 25 a ravz kiribû 75 a ke Iraq parçe bibît bû sê deveran Cinûb, Wesat, Şîmal. Kurdistan wek dewletek serbixwe Wesat Sunnî û Cinûb jî Şîe. Bes mixabin wî wê fetrê de Joe Biden temsîla hikûmeta Amerîkayê nekir bes kesek senatoreke serbixwe bûye. Bes piştî hatet hikûmetê de wek cêgirê Obamay êtir paşekişe ji vê planê hemî hate kirin û û heta radeyekê haşayî jî li vê çendê hate kirin. Lewma em bihêm berê xwe bideynê Iraq ez gelek vê çendê dibêjim ke ser xwesteka pêkhatet komelayetiyê cûra û cûr dirust nebûye. Belku serxwesteka kemîne ya dirust bûyî, serxwesteka kemîne bi taybet dewleta Brîtanya û Sunniyet Ereb û lewma ev qeyrana her hebûyne û dê her berdewam jî bin heta ku xwesteka van netewe çareser nebin. Yanî bi kurdî eger em behsê kurda bikin, yanî bi aşkirayî evê netewê erdê xwe yê hey. Erdê wê hatiye dagîrkirin. Hindî erdê wê rizgar nebîtin ev qeyran e û ev şer e û ev qetlîame di her ya berdewam bîtin. Baş e em yanî her ca taswîr wasa tête kirin ku Iraq parçe bît sê ma tişiyan danî ne Iraq dewleteka ê girtî bît û sê herêm bin yê ku cûrê an sîstemê birêvebirinê gelek serbixweyî tê de hebît. Belê. Yanî herêmeka şîî ya gelek yanî Me tu zanî nîzamê siyasî belkî ê her welatek şê dîf qebarê xwe kerket. Em felsefa Jacques Derrida em ji bîr nekin êk ji fîlosofê here binavbangê di Amerîkayê ye, bibûre Fransî ye. Gelek can behs ser ket bêt eger te bivêtin tu minaqşeyekê li ser mewzûekê bikey te bî tu tişta li ber çav vegirî. Êk wext, êk wext ya duwê jî cih. Nûke 2014 ye, nûke jî em kirên Iraqê ne Rojhilata Navîn e. Iraq û Rojhilata Navîn wê çendê naxwazit ku tu mebade û prensîpê demokrasiyê tetbîq bike. Çunke heta ev rû ke ew mebade û prensîpê demokrasiyê di Rojhilata Navîn de nehatine çespandinê, nehatine birêvebirinê. Çêbît bo hindek devera destpêk bîtin yan bo hindek devera gehiştine heta radeyekê piçek baş, bes bo mesela Iraqê ez geşbîn nînim ku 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 xelkê me di bi rêka demokrasiyetê û hikûmeta me bi taybet hikûmeta Iraqê ez bêjim ku bi rêka demokrasiyê di hin kêşa netewê cûracûr bi taybet ya Kurda çareser kin. Yani em hên berê xwe bidin bi rastî vane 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 anku hikûmeta Iraqê bawerî bi prensîpê demokrasiyê hene ku ku federaliyet û federalîzm êk ji mercê here serekiyet wê ye. Eger rastî wan bawerî pê hebû nûke mêje bûn wêne madê 140 cêbecê kiribû bes cêbecê nekir. Teexîr û teexîr û heta dîmayîkê Ka çi mercê çi planê diyê siyasî li ber çav in. Yanî eger em li hêviyê bîn ku hikûmeta Iraqê bi rêka demokrasiyê dê dê mafê Kurda de din bi rastî ez xwe geşbîn nînim. Belku sed salî dijî ev cêbecê nebîtin. Belku sed salî cêbecê nebîtin. Bes ew dimînîtin ka firset dirust bibin, firset bihên. Ew firset çi ye? Nûke ev rûke DAIŞ, hebûna DAIŞ li parêzgeha Mîsil firseka ya dîrokî ye bo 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 hikûmeta Herêma Kurdistanê û bo Kurda bi xwe. Ku bişên van devera kontrol bikin û bi sanahî jî li van devera li dest neden, belku wek mesleheka giştî, wek wesîleyeka esasî bi xwe berçav wergirin û û heta dîmayekê ji van devera bimînin û ji dest neden. Yanî eger bi dirustahî em bihên berê xwe bidin destûrê Iraqê bo nimûne ku ku madde 117 destûrê Iraqê gelek cihan behs ser diketin an ku qebîl diketin, qebîl diket ku ku ev Herêma Kurdistanê li noto êkê dest pê bike heta nûke ya dan pêdana ku fermî ya daye bo Herêma Kurdistanê wek devereka ya devereka teqrîben ku ew bi xwe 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 siyaset sîstema xwe rêve bibin. Eger em behsê madê 111 û 112 bikin ku ku behsê rolê petrolê û neftê diyetin ku herêm jî heta radeyekê serahatê tê ku neftê xwe bifroşî bes tensîq û hevkariya hikûmeta merkezî çunke sîstemê federalî ew e bes gelo. Iraqê çend hikûmeta Iraqê layenê serkirdê yê Erebî çend borî vê çendê heye. Yanî ez gere ca vê çendê dibêjim. Nebûna kulturê siyasiyê demokratîk bû egerê wê çendê ku ezmê Iraqê dirust bibin û dê her dirust bin jî diyat berdewam jî bin heta ku ev kulturê siyasî dirust bît. Kulturê siyasî ji sanahî nîne belku pêwîstî bi neslan e. 50 sala 100 sala heta ku ev kulturê siyasî dirust bît. Êpa Kurd jî ne jî xwe bigirin heta 100 salê de ku bên kengî de kulturê siyasî dirust bîtin da ew bên piştîngî wê dewleta xwe rabigihînin an jî wan sinûrê ku li derveyî an jî ew herêmê derveyî sinûrê herêma Kurdistanê ku bîne bin kontrola xwe. Belê tu nabînî ji encamê hewan hilbijartinên ji sala 2003 heta ku vê dîmayîkê li Iraqê hatîne kirin ji encamê de wasa diyar bît ku yani li nav şîa de hizbê dînî yani Hizb De'wa û Meclisa Ela ku her du hizbê dînî ne yanî ew fayde dibin. Menteqê Sunnî ya de zêdetir ev eqtabê Hizba Îslamî ya Iraqê ku ew jî hizbeka dînî ye bes ya sunnî ye fayde dibît. Tenê li Herêma Kurdistanê yek du hizbê qewmî ku ev her sê yanî hizbê dînî hizbê qewmî yanî zêdetir ne li ser bingehê demokrasiyê dişên teamulê bikin. Nabî ev xwe jî yanî nîşaneke ser axaftina te ku li Iraqê de mumkin nîne em prosa demokrasî vê gavê ser bigirîn. Belê. Di nav bizavê siyasiyê di Kurdistanê de çi layenê îslamî bîtin, çi layenê çi layenê yê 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 têkela bîtin, çi layenê ilmanî bî, çi layenê şîe yê şuî bîtin, serkeftî nebûyne ku witara xwe ya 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 giştî bikene êk sîmbolêt, sîmbolêt neteweyî û ayînî têkel bikin, bikene pirsê di nîştimanî û neteweyî ku yek rêz bin li hember hikûmeta merkezî û dewletê eqlîmî de. Ev nebûye. Ya dî ser astê Iraqê ke berê xwe bidêne, bi taybet şîet Iraqê berê xwe bidêne. Yani ev hikûmeta tehalufiya ku Nûrî Malikî pêk hînay, Nûrî Malikî pêk hînay ji 22 hizbê cuda cuda pêk têtin. Yani ya bizava niştîmaniya ya Iraqî dibêjine ku serkirdê wê tête kirin 22 ehzaba pêk têt, ehzabê siyasî yê Erebî, yê Şîe û yê Sunnî jî pêk têtin. Ji vana sê tewer gelek girîngiya xwe ya heye. Yek civata bilinda Îslamiya ya Iraqî, Amar Meclis Ala dibêjin ya Amar el Hekîm bo nimûne Hizb De'we ji serkirdayetiya Nûrî Malikî û bizava Sadriya da. Ev her sê kes jî bi tundî dijayetiya Êkûdû dikin. Yanî tenezula bo Êkûdû nakin. Biro em dibînin ku Sadrî çend dijayetiya Nûrî Malikî diket. Em bînin ke Sadrî çend dijayetiya Meclis Ala Îslamî Îslamî diketin. Yanî ev yek rêziye jî di navbera we de nîne. Yanî Kurd şiyên îstîfade ji van neyekrêziyê werbigirin Pitir ji bo pêşîxistina siyaseta stratejîk a Herêma Kurdistanê bo nimûne. Belam dîsa nav Kurda de jî ev xwe ev ev ezme heta radeyekî ya heye nav Kurda de jî. Yani gelek cara witara giştî giştî me nebûye serastê serastê Iraqê. Gelek car xelel çêbûne. Gelek cara me dît ku ji bo danûstandinan bo nimûne, ji bo pêkînana kabîna hikûmeta ya ya Iraqê bo nimûne li 2010 bigire yan jî ya nûke bigire. Yani hindek ehzabê cûracûr cuda Danûstandinê gel gel serkirdê cûra cûrê erebî dikin yan jî yanî eger ev ev cûre wisa her wisa berdewam bibîtin bi rastî êtir em neşên îstîfadê li van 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 ehdasa bikin em neşên îstîfadê li van van texmînata bikin ku ku bo ku bo kurdan bi rastî dîrokî û mêjûyî ye. Eger em behs keyin te îşaret jî bera nikedayê Rewşa Iraqê heger ser vî mînwalî an ser ser vî tewerî wisa bi rêve biçît berdewam bît tu pêşbînî dikey şerekê yê taîfî li Iraqê çê bît şîî sinnî? Ew xwe yanî bi rastî kak Seîd eger em berê xwe bideyne ew şerê taîfî li 2005 yê dest pê bûyî. Heta nûkeyê berdewam e bi dehan hezar kesê hatine kuştinê. Pitir ji 400 hezar kesa Heta nûkê tatîne kuştinê ji vê şerê tundûtûjiyê. Belkî ew gelek neyê aşkira bû yanî belkî bin navê cuda cuda ve hate kirin. Ne gelek aşkira bû jî me dît dev bo nimûne bi serastê Bexda eger berê xwe bidêne herêmê cûra cûrê Bexda em berê yanî berê xwe bidêne herêmê aşkira yê şîa cuda ne gel yê sunnî ya. Me dîtin ke sunnî ya bi aşkirayî hicûm birine ser deverê şîa û herisa şîa hicûm tînone ser deverê sunnî ya de. Em dibînin ke Gelek mezargehê yê pîrozê şîa ji layê sunniya ve hatine peqandin û têkdan. Yani ev ew şerê taîfî li 2005 dest pê bûy bez evroke bes ihtimalê te eger wisa berdewam bibît bû dahatiyeka nizî nehête çareserkirin dê gehîte lûtkeka here bilind gehîte astekê here bilind. Çunke mesaja vê dîmayîkê ya serkirdêt Daeş eger em guhê xwe bideynê yê gotî êtir em vî şerê vî şerê yê bihêz û biquwet Em dil deverê Sunniya lawaz kein û dil Necef û Kerbela gehîn ne astekî here bilind. Yanî mesaj ew e ke çawan berî 250 sal e. Muhammed ibn Abdulwehab yê Wehabiyê Siûdî ku hatin mezargehê Şîa li Necef û Kerbela têk û pêk dan hemî peqandin gelek cih xirab kirin eyn nûke jî DAIŞ divêtin wan mihawla biketin ku vê şerê navxwe şerê navxwe di navbera Sunnî û Şîa bigehînte astekî here bilind ku hindek mezargeha peqînî dibûn wine heta mewcûd xwe bigehînte Necef û Kerbela jî ev dibîte egerekê wê çendê ne tenê dibîte Şerekê aşkirayê navxweyê di navbera Şîa û Sunna ser rastê Iraqê belku dê bîte şerekê gelekî germê Rojhilata Navî jî esas texmîn çunke Îran dihête sahê de, Hizbullah dihêne sahê de, layekê dî ve gelek Siûdiye dihê çalak û aktîv çunke Siûdiye jî hebûna dewleteke bihêz û biquweta Şîe dibîte pirsgirêkeke geleka giring ji bo pirsê yê niştîmanî ya emnilqewmî ya Siûdiye çunke rêja 10 sedê Xelkê Siûdî Şîe ne. Ji ber wê yekê Îranê hel piştî salê 89 notê not û êkê gelek piştgîriya van van rêja kêma di hel sedê ya Siûdiya dikir û û ev bi xwe êkî ji qeyranê here serkê di navbera Siûdî heta nûke jî bûn Siûdî û Îran fermiyat danûstandin gelê ku tu nekirîne çêbîtin ew jî bi hebûna van van kêşet yê Yê nêvxwî bi taybet serasê Rojhilata Navîn e. Enî bes yanî ew rast e ew tiştê te gotîn ku divên 2005 heta ku nike her car ev muşkîle hebûn yanî minawişa çêdibûn di navbera ne li bin navê şîe sine bûn. Çunka heke rewşeke wisa çêbiba jî kêmatî qiyadiyet siyasî Bexda perlemanî de an hikmetê de digeheştine ê ku şiyan yanî rêyekê an piyadî çareser kin. Bes heger tu berê xwe bidê ku di evrûke de yanî ew babet hemî yê nayê kirin yanî qiyadiyet Sunnî êkcar yanî vê gavê muqataa Bexda kirî û qiyadiyatê Şîê muqataa Sunnî ya kirî û navbera we de cephê şerî heye. Belê. Pisyareke gelek giring e Kak Seîd. Em terkîzê ser wê çendê bikin ka nebûna nebûna serkirdeyekê karîsmatîkê bihêz û biquwet di nav tewerê sunniyet ereb de bû egerê wê çendê ku ev rike sunnî û hêz û sunniyet berbelav bibîtin. Bes nav şîa de ev şteyê hey ji ber wê yekê bihêz û biquwet in. Merceyê teqlîd me yê hey Sîstanî bû nimûne yekê ji wan merceyê teqlîdê here here giring e ku mesaja wî Zor dixotin ser astê Iraqê û cîhana Şîa de. Bes me ev tişta nav cîhana Sunniya de nîne. Taybet Sunniyet Ereb li Mîsel li şîmalê li Iraqê eger em behs ser bikin ev tişta hemî nîne. Eger hebûye jî Nûrî Malikî şiya vane xira terabera biketin û şiyan û şiya parçe parçe biketin lîsta Iraqî ye. Serkirdê wan hemî terabera kirin. Ev jî bû egerê wê çendê ku ku ew neyekrêziya ya siyasî di navbera Sunniyet Ereb de dirust bibîtin û bi sanahî Nûrî Malikî bişêt mesaja xwe bigehînte hemî deverê yê Iraqê bi taybet temsîla heta radeyekê ya ya Şîa jî biketin bo nimûne li 2010 eger em berê xwe bideynê heta 2012 eger em berê xwe bideynê Nûrî Malikî şiya serkirdêt yê Sunniya perawêz biket ji desthilatê. Ew ketumetê hey jî ew jî dûr êxistin. Tariq Haşimî bigire, Salih Mutlaq bigire, El Îsawî bigire, ev hûn hemî li desthilatê dûr êxistin û kontrola siyasî li dest wan îna derê. Ev e bo şiyake gelek mezin li deverê Sunniya de. Bo egerê wê çendê jî, bo egerê wê çendê jî ku heta radeyekê rêkê bide DAIŞ ku bihête parêzgeha Enbarê jî, yanî berê dengdanê jî. Nûrî Malikî hemî hewl û bizav didan ku xeleleka ya siyasî li deverê Sunniye de dirust biketin, kêşa dirust biket, qeyrana dirust biketin da xelk beşdarî dengdanê nebin, da dengan nedin. Yanî rêja dengdanê li ser astê parêzgeha Mîsil 45 sedê bûye. Ev jî hemî zivir de bû wê çendê ku ew kêşe hebûyne û kursiyê rêjê kursiyê Sunniya jî, Sunniyet Ereb jî ser astê Parlemanê Iraqê bû nimûne. Gelek kêmiyê de ew jî hebûna van qeyrana bûye ku Malikî serkeftiyane şiyaye wan qeyrana dirust biket bo Sunniya ku da ew rêja kursiya pitir dest xwe vebînîtin. Baş e doktor ji ber nebûna wextî min pirsiyareka biçûk a mayê heke te yanî ku bijim rêzekê te bersiv da ba çend saniyeka aya tu pêşbînî dikey hikûmeta Iraqê di van roja de bête teşkîlkirin sereray vê ezma heyî? Nexê şik tê de nîne şik tê de nîne hikûmeta Iraqê pêkînana kabîna de hatiye hikûmeta Iraqê digel ê texîr bîtin. Bi hebûna vê ezma ya siyasî ya Iraqê çi bîtin ev hawkêşê siyasî jî heta radeyekê gorankarî tê de bibînî serasê serasê Iraqê. Serasê Rojhilata Navîn çi bît hawkêşe hindek hawkêşe bi hêztir û bi quwettir lê bên bi taybet ya sunnîgerayî bi taybet dê bi hêztir û bi quwettir lê hêtin. Bi şertekê bi şertekê çi bît kabîna dahatî zû pêk bihêt ew jî ew e ke Sed sal sadê Emrîka tedaxulê tê de biketin. Tedaxulê tê de bike ji bo pêkînana kabîna hikûmeta Iraqê. Eger tedaxuleka rişt biketin, îhtimalê tê pêk bihêtin. Bo nimûne destûrê Iraqê li 2005ê yanî di sê heyva de dirust bû. Hebûna Amerîkayê û fişareka gelek mezin Amerîkayê ser serkirda ku belê zî tewqîf bê ku destûrek hebîtin. Eger nûke jî ev curê fişarê hebîtin îhtimalê tey pêk bihêtin bes dîsan jî ne wisa bi sanahiye lê gelek texîr bîtin. Doktor Hewar Nêrwey, mamostayê zanistên siyasî li Zankoya Duhokê, gelek spas bo bersivên te yên têr û tesel. Spas bo te Bînerên hêjan xweştivî, em geheştîne dîmayeka xeleka xwe ya evrûke, heta careka dî ê ku didbînin bibînin di xêr û xweşiya de. Gelek.